Bi tekbîratan kolan kolanî diçin û cejna Êkûdo pîroz dikin. Ev hawniştîmaniyên gundê Berê Buhar in li rojhelata bajêrê Duhokê. Wekû nerîtekê salane piştî nivêja cejnê konvet bin û cejnên Êkûdo pîroz dikin. Û mirovaynî jî ya di van roja de ma heke va roja jî em nederkevîn cejnê lê ku du pîroz nekin pa dê kengî lê ku du pîroz kin. Hêşta danê siharê ye da ku cejna hemî malan pîroz bikin, beşek ji wan mandî bûyne, belê berdewam in ji çûna cejnan. Mam di nava vî gundî de teqrîben çend nêzîkî çend malan hene ku hîn seredana hemî ya dikin? Hetî mala gehiştine 500 mala. Erê walla hetî mala gehiştine 500 mala. Mam hîn nawestiyên heta hîn seredana hemî gundî dikin. Ama eva ek ji ez me wel me hatî xwe neşin pirêve biçim. Me xwe sewafana hê bes ez mecbûr me hemî mirovê têkîn û cîranê têkîn û û hevalê têkîn û vêt em mecbûr biçe eyda tê eydê tê ku weke neçîn ev hevalînî mirovanî xanî bi xanî ve ve qet'e bû. Bêhnvedanekê li mala muxtarê gundî didin. Muxtar jî yê dilxweş e bi hebûna vê êgirtinê. Bes em wek ku hosta mirov ji nêzîkê ku dibînît ew gelek tiştekî ferq e. Ku dibêjin viyan zêde dibîtin û me hema eve ya mayê heke rojê tosa jî em ê ku dinebînîn. Xwedê kîj rojê yê ku dibînî em cotyar in axle behek ji me bi şolê xwe ve yê mijîle bi ca ev roje bo me ya giring e em ê ku dibînî. Pa cîranî ye çawa ew têne cejna me vêt em jî çîne cejna wan a elhemdullah. Hendî me jî sihet hebîtin hemî cejna dê li gel cemaetê derkevîn cejnê cîranê xwe û kes û karê xwe di nav gundayê pîroz keyn. Pîrozbahiyên cejnê û hilgirtina şirînahiyan li ber deriyê malan ne bi tenê bo hindê ye cejn li hevdu pîroz bikin, belku bo parastina dab û nerîtan e ku ji bo bapîran bo cîl bo cîlî dimînîtin. Peyman Berwarî Var Mîdya, Gundê Berê Buhar.